Bînerên hêja wek hûn dizanin ku bajarê Qamişlo yan jî herêmên Kurdî li Sûriye ne bi tenê Kurd lê dijîn lê belê pêkhateyên din jî li wir dijîn û bi hev re rengekî taybet bi jiyana xwe afirandine. Wênegir Rodî Tehlo xwest vê jiyana hevbeş di wêneyan de diyar bike. Di pêşengeha wî ya dawî de li Qamişlo Rodî 60 wêneyên cuda bi babet û mijarên cuda nîşan dide. Niha Rodî bi rêka Skype mêvanê bernama Heftreng e. Wênegir Rodî Tehlo gelek spas bo beşdarîbûna te bernama Heftreng. Spas bo te kak Luqman û spas bo Dengê Amerîka. Rodî pîroz bi berî her tiştî pêşengeha te, tu nasekinî, tu lo her car her demekê tu xebatekê pêşkêş diki. Ev pêşengeha te her berdewamiya ew xebatên berî niha jî te ser kiribû, em bêjin rengê hevjiyanê li herêmên Kurdî. Got wek em dizanin got li wê de ne tenê Kurd dijîn li herêmên Kurdî li Sûriye wek miletên din jî dijîn, olên din cuda hene li wê de dijîn. Tu dixwazî bi çavê kamêra xwe tu wan diyar bike ev jiyana han. Çima tu lo berê xwe tu li ser vî ev ev mijara han disekinê û tu hunera xwe di berhemên xwe de diyar dike? Tamam, spas ji bo te kak Luqman. Piştî şoreşa Sûrî ya aloziya Sûrî a dest pê kir piştî 2011 piçkî em bêjin wek hişkirin kêm bû di nav heme ol û miletên vê dekê piçkî Elfet jî kêm bû, gelek kesin ji bajarê hundirînê Sûrî hatin Qamişlo. Sorî efû bik. Ji bo lo me dixwest em projena çêkin ser jiyana hevbeş. Ji bo bêtir milet nêzîkî hev bibe, bêtir binerin û wa kesek heye dawet ji war dişîne û nêzîkî hevdû bibin yanî bera hişkirin hebî yanî. Bes ev bû yanî ji bo loyî. Belê. Rodî ji bo ana ev ev xebata ku tu dike. Tu dere tenê tu wek kesekî Kurd wek hunermendekî Kurd tu dere cem Ereba yan jî kesên Kristiyan yan jî netewên din. Ji bo ji bo wan çawayî ji bo te çawayî deriyê xwe vedikin baweriya wan bi wî tiştî tê bi hezkirin qebûl dikin yan jî zor û zehmetî heya ku dikaribe berhemek wilo biafirîne. Bi rastî piştî 12 salê şer ê ku derbas bûne piçkî bûyî zehmet tu wa qane bike vê tiştê. Yanî dibêjin ino evana iştegalî tenê nî yanî. Tu divê tu wa qane bike yanî divê tu ji war bêje ino ez û te û ê xirîstiyan û ê ereb em gişt sefînakê de ne. Heger yek ji me vê sefîne xeriqand em gişt xeriqin, em gişt dimirin. Yanî ez wa qane dikim di vî alî de ino divê em gişt destek bin, em gişt pevre bin. Em giş ne pevre bin yanî em yanî şerekî çê bibe li vê dekê em ê giş herin û ê te'del me giş ha were. Ji bo lo ez piçkî zehmetîbûn heye yanî tu wa qane bike lê dawî qane dibin yanî. Ji bo te got jî yana te anî ziman te got xelk gelkî baweriyan nayê Rodî bi van tiştana yanî em bêjin tiştê hunerî. Ji ber rewşa jiyanê bi rastî astek zor e li ser xelkê. Lê belê tu berdewam dike. Ji bo em bêjin te wek hunermend ev gavek tu dibîne encamê baş didin yanî xelk bi rastî jî mesen di pêşengeha te de xelk tên ew pêkhateyên wî bajarî tên cem hevdû temaşe dikin huner dikare yanî lîstekê bilîze ku xelkê nêzîkî hevdû bike bihêle ji hevdû hez bike ya hezkirin carek dinê ava bibe di nav xelkê de. Belê huner gelekî kar e yanî huner tesîrê yanî te dî ana sê tiştê esasî ê li cem însan hene bi erebî jê re dibêjin ecesed we nefs we ruh. Fe ême em bêtir em aliyê wijdanî nêzîkî xelkê dibin di aliyê hunerê de. Aliyê wijdanî gelekî dihêle go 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 yek bihise û dora xwe yanî wexta va va wêneya bibîne bihise û bi rastî gerek Divê divê nêzîkî hev bibin, divê hişkirin çê bibe yanî. Ême tesîra me gelekî ji aliyê wijdanî ye yanî. Brodî ji bo vê pêşengehê tu em bêjin navê mezin ji vê pêşengehê ya navê serekî ji pêşengehê re jiyana hevbeşê lê belê di hundirê pêşengehê de hinek cuda hinek babetên cuda hebûn yanî te ser Rengê jiyanê, cil û bergan, te gelek tişt anî ber çavan. Dixwazim hinekî tu behsa wan bike. Çi tiştên hûrbîniyê vê pêşengehê bûn? Pênc nuqteyê pêşengehê bûn. Nuqtaya herî sereke ya bi erebî dibêjin et-turath el-madî li şuûb şemal şerq Sûriye. Ev turath el-madî min çi jê neqand cil û bergên ê kurdî, ê erebî, ê aşûrî û siryanî û ê îzîdî. Me min giş sewirandin û me bela kirin. Dûr em hewland ez va cila Ez biqedimînim ji UNESCO re jî me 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 name ji war şand û min ji war şerihand û çi mebesta min jê ye. Wekî din jî xaniyê memarî hene ê kevn li bajarê Amûdê me ew jî gelekî sewirandin tiştê kevn in yanî. Wekî din jî şerê Hesekê êgo çêbû ev ya sisiyayî nuqta sisiyayî şerê Hesekê êgo çêbû êg wêran êgo hewlan DAIŞ hicûmî hepsê bike û tadil hepsê bike wilo me ew jî hala îctîmaî yanî hala civakî ji şer me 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 sewirand yanî eno civak çi dike di şer de ew jî min sûretê wa daxistin wekî din jî çi hebû Şêx û jiyana hevbeş, şêx û qes û mitran wana pevre sewirandine li kenîsakê, ew jî nuqtakê hebû, ew jî celsakê teswîro ku dibêjin û ya herî dawî wek wan bêjin çîrokên sûretê çîrokan wek çawa meselen dayikek Hevjînê wê şehîd e. Ew û layê xwe bevrê sekinîne û li sûretekî gelekî xweş derdikeve û cilê ê şehîd di nav wa de ye. Yan ê esayîş, esayîşa jinê meselen em bêjin gava vedigere malê çi karî dike, çi dike yanî wek va wek va çîroka min sûret ji war girtin û min bela kirin û min kirin pêşengeh li Qamişlo. Belê, belê xweş e. Rodî ji bo zehmetiyên karên wilo Yanî te ana te te pênc mijar di pêşingeha xwe bi kar anî. Van pênc mijarana jî wilo erê di bin babetekê de yî li herêmekê lê belê cuda ne û bi rastî kar jê lazim e heya ku bi serî bê. Em bêjin ji aliyê teknîkî ve kamêrenî baş lazim in, ji aliyê rêvekirinê ku tu karibe bi asanî bigê wê xelkê. Hinekî dixwazim nas bikim ji ber ku rewşa yanî herêmên kurdî Em dizanin her tê gotin şer û pevçûn û jiyaneke zor û zehmet tê ber çavê me re. Lê belê me re dibînin di aliyê dinê jî afirandin jî heyî wa tu kesekî wek te got tu pêşengeha çêdikî û tu dixwazî ku bi rengê hunerî yan bi rengê wêneyan tu vê jiyanê bîne ber çavan. Bi rastî ez ê mîsalekî biçûk ji te re bêjim ya ê şex û şêx û qes û mitran wexta min sûretê wa girtin heta ku min ew sûret ji war girtin min heft erênî anîn heft muwafeqe heta ku çêbûn yanî ji ber teswîra min jî li Teltemir bû. Û divê muwafeqa ê şêx heba û divê muwafeqa ê qes û mitran wa heba, mekteba muwafeqa mekteb şiûn el edyan ba, divê gelek muwafeqat hebûn yanî û divê tu muwafeqa qesedê jî bînî û esayîşê heta ku tu derbas bibî bi Teltemir, ji ber Teltemir cihekî şer tê de yana Tirkî li wê dekê gefat avê ji wê de ji bo wilo gelekî muwafeqe divên heta ku yanî nêzîkî heft muwafeqe mayîn heta ku ez derbas bûm wê de. Ji aliyê teknîkê ve çawa yî? Ez dixwazim wê jî nas bikim. Yanî tu bi kamêrake çawa bi kar tînî? Alîkarî ji te tê kirin em bêjin ji bo pêşketina ev em bêjin alavên pêşketî ku tu bi kar bîni. Yan tu bi serê xwe vî tişta dikî? Her Ez bi serê xwe va tişta dikim û her fetrakê ez edda xwe nû dikim. Meselen ana ji nû vire ez belişîm ser îdaê dişixulim. Meselen fennê îdaê eno ez çawa çiqasî îdae ji kîja zawiyê bi çawa bi ez çi rengê îdaa bînim. Ez niha ser vê ser vê meseleyê dişixulim yanî bêtir. Xweş e. Rodî di di şerê Kurdên Sûriye yan Kurdên Rojava Ew şerê ku çêbû li dijî DAIŞ'ê beramberî DAIŞ'ê rengekî nuh bi rastî hat çêkirin. Me gelek tişt dîtin bi riya wêneya rastî û hinek wêneyên te û ê hevalê te jî li wê de giyan astek bilind derketin yanî ji hundirê ew xeleka teng derketin bûn wek nameyekê gelek ji wana bûn nîşan û li devera hatin li seranserî cîhanê hatin belakirin. Tu dibînî ku Huner dikare yanî wêne, wênek tenê kare bib zimanê rewşekê, bi vê rewşa awarte wek rewşa Kurda yan rewşa herêmên Kurdî li Sûriye. Belê rast e, tesîra tesîra wêne gelekî heye li. Wek em bêjin الرأي العام العالمي jî ne bes رأي العام المحلي. Ez karim ji te re bêjim du munezeme bi min re iştexilîne. Yek ji Amerîka bi min re iştexilî û yek ji Almanya bi min re iştexilî. Behsa wa sûreta kirin, sûretê ku min girtin ji kesê El Hesekê ê ku di şerê Xiwêran de ê ku rahiştibûn çek û dîfaa ber miletê xwe dikirin. Yanî pirsê wana çi bûn ino ev ev xelk ino çilo rahiştine çek, kes ji war gotiye herin rajin ya û yanî pirsê wana ev bûn û dûvre wek wek teqrîr daxistin ser wana kê gotin ino ev kes kesin sivîl in, ev kes kesin mehmî ne heseb el qanûn duwelî yanî ev kes sibe bisafire Ewropa kes pêr naştexile li Ewropa ji ber Himayeta xwe dike ji ji tenzîmekî irhabî wek Daeş. Te nas kir? Fe tesîra wî na gelekê heye yanî. Baş e ev ev pêşengeh tu tu dike taybetî ji aliyê wêneya de. Em dizanin di yanî wek wek şopînerekê heyî di nav di nav hunera wêne wênekêşiyê de go dikin wek pirtûk wek ketelokekê pêşengehek çêdibe yan jî xebatek dibe wan dikin ketelok yan dikin wek pirtûkekê. Ew li cem te tê bike ev pêşengeha xwe tê têxina pirtûkekê de yan wê rojê tên tê bike ketelok go bimîne û bela bibe di nav xelkê de. Ew bi xwe giderfet çê bibe di projeya min de yê nû ez bikim jî wek ketelog. Yana pênc pêşengehê min î din jî hene. Pêşengehek li Moskow bû, pêşengehek li San Petersburg bû. A li San Petersburg a Rûsya ez derketim ê sêyemîn ser mistewa Rûsya di sûretê portreyê de û pêşengehek min li Koln hebû û yek li Berlîn û yek li Cinêv. Ya Kolnê kataloga wê heye. Ewana katalog çêkirin wê ji min bişînin Qamişlo jî. Yana ya Qamişlo Ez difikirim ku ez bikim katalog yanî û ez bela bikim. Rodî ji bo asta hunera wênekêşiyê. Te dî me got ev şerê got çêbû hinek xort xwe dan pêş û bi rastî pêş ketin jî. Çend navên diyarkirî di ji kurdê me derketin pêş wek Delîl Silêman, wek Rodî Seîd, wek peyamnêrê me Zana Omer û tu jî ji wan kesa yî. Tu asta wênekêşiyê çawa dibînî niha? Erê di rewşek awarte de yî, lê belê teknîk jî û rengekî nuh bi rastî jî me re kar bêje pêşkêş kirin di wêneyê xwe de. Tu çawa dibînî ew asta wênekêşiyê, hunera wênekêşiyê? Bi rastî gelekî pêşketiyê, gelekî tesîra wê heye. Xaseten di piştî ku ev sûretê ku kesên slavê mijwarê ê ku te behsa wa kir, kesên alemî kar dikin, berhemê wana digihên hemî Ewropa û hemî Amerîka piştî ku wa sûreta digirin û bela dikin wekî din jî tesîrê dikin wek ku me got ser re'yil am el alemî yanî. Belê. Ji bo rojê tê Rodî tu çi difikirî? Tê her berdewamiya pêşengeha bike li wê de yan jî em bêjin gavnî din hene tu derkevî ji wê deverê tu her devernî din ciyê din tu pêşengeha xwe vê pêşengehê bi cînî din yan jî pêşengehên nuh Di paşerojê de çi li cem te heye? Ez pêşî projena çêdikim. Ev proje, te dî ana min sê proje çêkirin. Ez piştî proja xwe xilas dikim, ez ji nû re dikim pêşengeh. Ana du projeyên min î nû hene. Ez ez wa proje jî ez dixwazim dest pê bikim. Ez benda dem im, ino demekî baş bijêre. Ber ana erê Em heyata me berdewam e, jiyana me berdewam e. Piştî ku got Tirkî gefata vê ji vê de dixwaze şerê li vê dekê bike. Lê dîsa piçkî tesîra wê nake ê selbî heye em nikarin gelekî karekî baş bikin ji aliyê civakî de. Lê em dixwazin piçkî di demekî pêş di demekî nêz de ez ê projeyekê nû bibelişim û ew proje dîsa em ê bikin pêşengeh û dîsa em ê bela bikin li Li Ewropayê jî û li vê dekê jî. Rodî wê her di vê yanî ev proja te wê her di eynî xelekê de be li ser jiyana hevbeş ya win wê bê guhertin babeta wê? Na vê carê weko bi erebî dibêjin min rekizandî ser et-turath el-maddî. Vê carê ez ê ser koçera çêkim û me me ewraqê xwe qedimandin jî ji bo ez biçim Şingalê min ê ser Îzîdiya çêkiribana. Me ewraqê xwe qedimandin lê piçkî zehmetiyê hene. Ewraqê me diçin Bexdadê. Wexta min nizanîbû wê biçe Bexdadê. Ewraq ez bendewam vegerin ji bo em zanîbin em karin derbas bibin Şingalê ya na. Projeyek min î li wê dekê jî heye û yekser koçerayî li Dêrikê. Belê. Gelek spas Rodî Tehlo ser vê derfetê tu bû mêvanê bernama me û pîroz bi pêşengeha te serkeftinê şer dixwazim. Hêvîdar im ku ev wêne bigên her derekê her şad be. Spas, spas mamoste Luqman, sağ ol.